Destpêkê de ez Doktora Merwa Murad Şêx Kalo me. Min bekaloryos li zimanê Fransî li Camîa Mûsil min aniye ew bajêrê ez lê bûmî. Li Mûsil ez ez bûme. Macistêrê xwe min ji Fransa anî Camîa Jean Monnet Medîna Saint Etienne tabiî Lyonê ye. Doktora xwe jî min ji Camîa Avignon anî. Li bêjinê tê Lîsaniyat û Mujtemaat yanî Ulûm Luxewîye. Bi rastî her dok jî ez min îmtiyaz li her doka anî. Min got ez Merwa Murad Şêx Kalo ma ez bêjim navê Şêx Kalo î marûf e li nêv Êzdiya hemiyê de teqrîben. Ger wekî vê fermana çêbûyî li gelek fermana serê xwe rêya Êzî de yimkin gelek zanibin li sala 1892 Ferîq Wehbî Paşa yanî ji ber navê Êzdiyatiyê wê canê jî Şêx Kalo serê xwe li da ji ber vê qediyê. Bi rastî ew hedefê me ye, hedefê min û çend aîla min hemî ye weka min gotî malbatê xilmeta êzdiya, xilmeta xelkê dixwe em bikin, em li kî mecalî de bin, em li kî erdî bin, em li kî mensibî de bin. Bernamcê me întîxabî ew e nuqta ewel ez bêjim texîrekê em li Şingalê de çêkin. Yanî me îhtîramat ne çend perlemaniyêt me hemî re heta niho teqrîben tiştek li Şingalê de nehate kirin ev çend sal in texîreka melmûs me nedît rastî yanî me xelkê Şingalê bi sura amma me me ew texîra melmûs me Şingalê de nedît. Nuqta esasî ew e em texîreke cezrî em em çê bikin li çend newahiya hemî de. Ya di duwê jî heta niho em hemî zanin gelek meqabirî cemaî hêj çi şixul ji nehate ser yanî îhtîmam nehate nedane wan meqabirê cemaî bi rastî ew tiştekî gelekî muhim e menewîyen ji xelkê me re yanî bi rastî ji wê fermana çoyên hemû zanin bi hezara hatine kuştin û ji xelkê me hemû xwişk û dak û bav û birayê me bûn rastî yanî ferq nebû ez bêjim her maleka êzdî be dilê wî ser wê wan wan ez bêjim te wan wan şehîda hate hate şewitandin. Mewduê meqabirê cemaî ew jî ez bêjime te ji ewlewiyatê min in ennehu ev mewdu bête vekirin û îhtîmameka zêde bête danan ser vî mewduî. Em destê xwe li çend munezematê duwelî hema bidin, mehellî, duwelî, hikûmeta Iraqê, hikûmetêt alemî, îqlîmî çend hema ennehu em mesîrêt mextûfêt xwe bizanibin. Heta niho zêde ji 3000 mextûfî me ney diyar e. Em tiştekî ji mesîrêt wan nizanin. Em nizanin kanî li kî derê ne, mane ne. Fe bi rastî lazim e em şixulekî baş ser vî mewzûî bikin lê qediyeke geleka muhim e. Gelek gelek bi rastî lazim e îhtîmameka zêde li vî mewzûî jî em bikin. Tiştê din jî bi rastî yê tewîdata ye. Ji tewîdatê şuheda a, ê mutezerrirîn a, ê xelkê me. Şingalê bi rastî gelek de ev tişt heke me tewîdat hate hate danan tiştekî muhimê çêbit ew e ewdetin nazihîn. Bi rastî em dibînin roj bi roj xelkê tête tête Şingalê rast e bi em bêjin edad nît kêm in bes hene. Bes cara îhtîmam hate danan ji van mewazîa re xaseten tewîdata re çi weka em gotî te li mutezerrirîn mala yanî çend newahiya hemî ve min navêt ino ez tiştekî bêjim tiştekî ji bîra bikim. Ca ez dibêjim tewîd ez dibêjim tiştekî şamil. Ji ji malê şehîda re ewdê gelek gelek zav bê edadê bêtirên û herekê li Şingalê de çêbit. Ez dibînim yanî nêrîna min de xedemat ca ez dibêjim xedemat ev ev tiştekî heq in. Û em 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 bi ciddî biçin van mewazî'a hemî em îhtîmameka zêde bidinê li'ennehu bi rastî ez hatime min xwe reşihand îro hedefê min ê reîsî ê ê ê ewel ew e ennehu ez texîrekê yanî bi destê ne bi destê xwe ez bi tenê nikarim tiştekî bikim bi rastî heke ne Xort û keçê me yê Şingalê bi sura ama ez dibêjim Şingal em destê xwe bikine destê yê ku dide em pêg re van ser van çend mewazîa hemî bişixulin. Ez bi tenê nikarim li'ennehu ez a mihtacî qeweta xelkê xwe me ennehu em pêg re tiştekî biqedimînin Şingalê re. Sura ama ev întixabat me dît. Muzaheratê çêbûnî li umûmê Iraqê û çendîse şehîd hatine yanî şehîd gelek gelek yanî alem gelek şehîd bû. Ez bêjim ev bi ra'yê me innehu ev întixabat nît mesîrî ne. Lazim e her însanekî Iraqî bit weka bi sura amma Î Şingalî bit, î Êzdî bit û bi sura xasa nebêjit ez muşarekê nakim û nebêjit ne, lazim e baş vê carê em bifekirin û bi cidî em bifekirin, em bizanibin fi'len kiyê karibit xilmeta Êzdiya biket, kiyê karibit xilmeta Şingalê biket bi zat. Kê karibit wê texîrê çêket? Yanî bi sura ame kî mureşeh bit? Bi rastî ez vê kê dibêjim lazim e em em xelkê xwe gelek bişecîînin çine dengdanê û li'ennehu ev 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 întixabat ez dibînim întixabatî nît mesîrî ne. Lazim e em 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 baş weka em gotî em baş pê bifekirin kê xilmetê kit û kê tiştekî teqdîm kit Şingalê re û em bibînin yanî ew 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 xelkê me heme bibînin bi nezra wan teb'an kî ye ew ê mumkin temsîla Şingalê bikit û bibite dengek li Bexdayê û bibite qewetek li Bexdayê û tiştekî bi destê xwe bîn ti Şingalê re fe ez bêjim ev întixabat mesîrî ne. Dengdan ez bêjim innehu tu dengê xwe bidî tiştekî gelekî muhim e. Ji wî xelkî re muqataa bi rastî mumkin zerarê wê hebin yanî silbiyatê wê ji îcabiyatê wê bitir bin ez nizanim. Mumkin gelek cîhaz van tişta îstîxlal bikin. Gelek umûra de yanî ez bêjim xelkê me hemi zane çawa ye. Li gelek meselen întixabatê çoyî de jî hinek xelel li van mewazîa de çêbûn, mewazîê dengdanê wan de dîse meselen îstixlalê deng û we îla axirî. Fe bi rastî me gelek divêt ew ew yanî telebê me ye ji xelkê me hemiya ennehu çine dengdanê û muşarekê bikin û Û weka me gotiye sê çar saetinî herbeke em çin em muşarekê bikin û înşallah ya xêr tê de ew çêbit ji xelkê me re. Dibêjim tiştekî wazih e ev tişt û li întixabatê di de jî çêbûye û me bihîst yanî innehu ji daxilî muxeyeme ev tişt digotin. Bi rastî lilesef lilesef zextek heye. Zextek ji hinek cîhatê museytir heye ser wan nazihe. Bi rastî ne wekî Şingalê ez dibînim innehu ev sal li vê dewrê de li Şingalê dengdan bi şeklekî gelekî azad e û ez bêjim yanî heke xelel jî tê de hebit gelek geleka kêm be tu xwezî ev tişt li kam muxeyemata jî li kampa jî hebanê bes lilesef hinek cîhatî museytir hene ez bêjim yanî Weka gotî seyterê ser dengê êt naxiba bikin li muxeyema de. Ekîd, ekîd. Meseleke dibêjit şêr şêr e çi jin e û çi mêr e. Bi rastî jina êzdî jineke geleka qewî ye û ev qewet e yanî ji mêj de ev ev weka gotî ev sîfet ser heye ne îro û ne ne duh. Me divêt li Şingalê de bi rastî. Sî hedefê min ew e ennehu heke tenzîmkirin û em bêjin li nêv bere mujtemeyê me de çêbû xaseten ji mewzûê jinê re. Gelek gelek ew hafizê li balê çêbit çenda bi qewet e hîş bi qewettir bit. Yanî ez bêjime têm kin 50 ji sedê ji qeweta mujtemeyê bite ew heke ne bitir li vî weqtî de. Piştî yanî me dît weqtê fermanê jina êzdî sîlah hergirt û bû muqaweme kir û heta îro yanî em bîn gelek jinêt me li çiya de şer dikin. Fe ez nebêjim bes bere sîlah Al dest de bit sîlaha wê karib bit bibite gelek tiştî din. Meselen em dibênin nahiya telîmê de keça êzidî maşallah min çend mecalate hemî de dibînin. Fe demekî gelekî qewî ji van ji fîat meselen fîatê muteelim re divêt. Êt êt meselen dakêt me êt meselen bêjin êt êt غير متعلم مثلا gelek tişt jî ji wan re bi rastî li meşrûê me de heye. Em em şixulekî gelekî mezin bikin weka em gotî çi tenzîmat bin çi herekatê niswî bin em em li mujtemeyê xwe de vekin. Li'ennehu ev tişt wî hafizî dite wan weka em gotî te dehcarî di bi qewetir bit. Meselen weka min mîthalekî kiçik heye cara fermana 1892 wê li Sêmêlê cara Şêx Kalo serê xwedayî gula Şêx Kalo şer kir. Fe bizanibe ji wan weqta de û heta niho heta vê rojê jina Êzidî bi rastî jineka bi qewet e û jineka geleka gelek tedhiyat dane, gelek tedhiyat dane. Fe ekîd ekîd em ê ez ê li parleman de bima dengekê heke rojekê Xwedê kir û yanî ez ez çûma parleman em ê bin em ê bin yek deng. Û gelek tişt hene em dewrê jina Êzidî feal û bi qewettir bikin. Bi rastî yanî piştî fermanê me dît û me hema dît dewrê jinê gelek gelek diyartir bû. Tu çî meselen ev seçî tu çî tu bînî met'emek vekire ew îdara wê met'emê dike mehelekî xiyatê vekire. Yanî rast e meşarî'înî kiçik in bes tu bînî innehu ew îdara wê tiştê hemî dike piştî Piştî wê fermana mezin a bi serî hatî, gelek ji mala xwe mumkin meselen şehîd bûn û mextûf bûn wa wa gelek tişt bi serê wan hat. Fe bizanibe ew ew ferman em bi qewettir kirin û em ê înşallah hîş bi qewettir bin û ne innehu li parleman de bit li çi cihî de bit. Em ê her bine dengek, em ê bine yek deng. Em bi metan qîç û xûşk û dakê dixwe re înşallah. Ev muşkilê Şingalê de çêdibin yanî lilesef lilesef hikûmeta Iraqê mesela ez bêjim bi sura ama ez bêjim dehiyeka libeka siyasî bû. Ev îdara niho em li Şingalê de dibînin ev meşakilê em ê dibînin hemê. Tiştekî gelekî nexweş e yanî ev sal heme çon weka em li cihê xwe de man em em yek xitwê li pêş de neçon lilesef û gelek gelek cih weka Şingalê yanî ev meşakil heme tê de çêbûn em dibînin innehu gelek hilûl jê re hatine çêkirin ema Şingal li cihê xwe de meselen çi çi xitwa min li pêşiyê de neçon weka min gotî ev netîca wê sebeba wê libeka siyasî bû hedefê me ew e bi rastî Îdara Şingalê bikevte destê xelkê Şingalê de. Îdara Şingalê ev meşrû bi rastî bi rêya babê min jî berî fetrekê me teqdîm kire Rîasetil Wizera û yanî me got elel eqel 50 sedê ji Îdara Şingalê bikevte destê Şingalê de. Piştî wê cewerin îstibyanekê bikin û bibînin ka çi texîrat hatine çêkirin. Û bi rastî cara em ez niho digerim min nêv xelkê dixwe û li şari'a Şingalê bi sura amma ew nuqteka geleka muhim e ez dibînim yanî fi'len ev çend sal in yek xitweyên pêşiyê de neçûn heme dibêjine min îdara Şingalê fi'len lazim e îdara Şingalê bikevte destê xelkê Şingalê de. Em muşkîlêt xwe bi ji xelkê çêtir zanin û baştir zanin em ê çawa hil kin û em zanin hilûlê wê çi ne û em zanin çend weqtê bit mumkin. Fe li destê ê xelkê me de bit. Em ê ekîd ekîd ê texîrekê ête kirin û ez yanî bi nêrîna min bi wextekî gelekî kurt û ev hedefê min e bi rastî ez ez ser vî mewzûî bi cidî em bişixulin. Şingal bibite destê xelkê di wê de û îdara wê Ekîd em vê cih em bizanibin tiştekî ji xwe re û ji xelkê xwe re bikin. Heta niweke min muqeyed bin filan bêt û filan bêt û nizamkî bêt û xelkê em nas neke Şingalê nas nekit. Bêt îdara Şingalê bikit sed salî di Şingal pêş de naçit. Fe ew hedefê me ye ennehu îdara Şingalê bikevte destê û tiştekî bi destê şebabê me bînit. Bi rastî tiştekî gelekî muhim e. Min Şingalê de dît ji me şebabekî mundefic caz bêm şebab kiç û kur û qîç herdok. Şebabekî mundefic me heye, şebabekî temûh me heye, şebabeke divê ji dil tiştekî bikit. Ne muqa bê muqabil yanî were tiştekî bide min das ne. Divê texîrekê li Şingalê de bikit yanî tiştê min li Şingalê de dîtî bi rastî li heyata xwe de ez bêjim min li derekê nedîte. Heke ez gelek jî çûbime dewleta wan jî meselen ez van merakizê êd şebabî dibînim çend hemû tê de bi şekil tewî dişixulin. Yanî tira gelek Haleka me'newîya geleka qewî yanî ho yimkin tu li diyar êkî xerîb êkî ez bêjim nizanim ji dewletika tu vê tiştî jê re şerh kî tire gelek tiştekî mezin e. Ca tu bînî ev şebabek fi'len sebeb bes tu destê xwe bikiye destê wî de û pêk re bizanibe ê çend tiştî Şingalê re ê te qedimandin min xedemat û min gelek tişt. Û şebabeke fikrê wî gelek efkar hene, gelek efkar hene. Xelkê Şingalê ye. Çend tiştê Şingalê hima ji xerîba bitir zanit. Fe ekîd. Fe bi rastî ev mewzûekî gelekî muhim e û gelek kêfa min hat rastî ca ez hatimî Şingalê ji nêzîk ve weka gotî û min dîtî gelek kêfa min jê re hat. Ez geleka memnûn im ji liqaa we bi rastî û me gelek behsa van mewazîa kir. Me dîtin hûn mewazîên gelekî muhim in. Bi rastî peyveka talî em bêjin xelkê dixwê nedivên çine Muşarekê li întîxaba nekin, em bêjine wan herine dengdanê û baş bifekirin û dengê xwe bidine kê bibîn însanekî musteheq e ennehu sibehî ji ka kî mureşehî bid haliyen li daîra sê de û bizanibin ennehu ê ji mesleha Êzdiya û Şingalê re bi sura amma Şêv û roj nanivit li Bexdayê û bi cidî û bi zamîr a dengê xwe bidine wî însanî. Û gelek memnûn careka diş liqa awe gelek memnûn.